Navê me Leyla Murad e, Rêveberiya Kongra Star ya bajarê Qamişlo. Îro em bi qada, em derketine qada wek jin, wek dayik, wek her kes îro tevlî meşa me dibe. Ev meşa rûmetê ye. Em ji bo rêberê xwe em derdikevin qada û bê xwestin şev û rojî me derkevin heta em rêberê xwe azad bikin. Meşa me jî ji bo em azad bikin rêberê xwe fîzîkî ye ji ber ku Rêberê me di nav me de yê azad e bes wek fîzîkî jî em dixwazin azad bibe. Ji ber ku rêberekî wek vî rêberî ev 26 sal derbas bûne di zindana Îmralî bi tena xwe di nav tecrîdekê mezin de. Em dixwazin rêberê me derkeve û her wiha jî nav xwe de em wîna bibînin. Em dixwazin heta ku em sax bin em dû em vî fikrî de ne em dixwazin ji bo vê rêberî em çi bê xwestin em bikin û çi me lê xwestin jî em hazir in. Em ê derkevin meşa, em ê derkevin daxuyaniya em ê çi kar û xebatê ji me bê xwestin em ê kar û xebat bikin heta em rêberê xwe azad bikin. Bijî Rêber Apo, azadî ji bo Rêber Apo. Şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî serokê me. Bi can, bi xwîn, em dara Ocalan. Bi can, bi xwîn, em dara Ocalan. Ferma Elî ji bajarê Tirbespiyê Rêveberiya Saziya Malbatê Şehîda. Îro em weka dayikê şehîda dinya hemû îro em derketine meşekê ji bo azadiya Rêber Apo. Bi vê heyecanê, bi vê coşê, bi vê milî, bi vî zarokê, bi va ciwanê şorişgir, bi va ciwanê ku îro halo vê vê şah ev de meşa hev derxistine, bi vê germayihanekê em ê Rêberê xwe azad kin. Em bêjin heta em hene, heta nuqta nuqtek laşê xwîn di laşê me de dimeşê, damarê me de dimeşê, em ê rêberê xwe azad kin. Rêberê ku îro ew em gihane vê asta henekê bi bi ne bi hezar bi milyona îro piştgiriya Rêber Apo dikin. Rêberê rêbera rêberê ku em vê fikr û felsefa henekê em gihane vê asta henekê em ê ji bo wî nakê em ê fidekariyê bin, em ê canê xwe bi malê xwe bi zarokê xwe Bi xwîna şehîdê xwe em ê Rêberê xwe azad kin. Bi vê heyecanê, bi vê coşê, bi vê kêfê, bi vê xweşiyê, bi ve çalakiyê ku em dikin ji bo yî em îro azadiya Rêber Apo cesediyên em dikin, em dixwazin em wî nav xwe de em wî jiyan bikin. Em em ê kin heta nuqta xwîn di laşê me de hebe.